Komar roxa, qazî sêdare da, belê alayê min wekî xwe ma, wekî xwe ma. Li ser vexwendina Hêza Leşkerê Roj û Rêxistina Parta Demokratîk Kurdistan Sûriye, Leqê Dihok, bîreweriya 40 roja herdu pakrewanan, Pêşmergên Rojava, Şêrzad Mihemed Masûm û Ehmed Bozan Qiço û tevaya pakrewanên Leşkerên Roj li her çar parçên Kurdistanê bîreweriya wan hat saxkirin. Li Hola Kayar ya li Kampa Domîz bi beşdarbûna çendîn serkirdên Parta Demokratîk Kurdistanî Iraq û Parta Demokratîk Kurdistan Sûriya û endam û efserên Pêşmergên Hêza Leşkerê Roj û Komîta Pêwendiyên Xala Sînorî ya Sêmalka û çendîn dam û dezgehên mîrî yên Herêma Kurdistanê û xelkên Kampa Domîz û derdora wê û li demhijmêr 2:30 piştî nîvro dest pê kir. Siyasetên ku têne çêkirin, siyasetên ku tên çêkirin heta dijî ala Kurdistanî, dijî pêşmerge, dijî rêbazekî pîroz rêbaza Barzaniyê nemir, ew siyasetên nexweşiyê dixuliqênin hemû parçê Kurdistanê nîzama Beşar el-Esed çaxê ku em derketine pêşendana alayê Kurdistanê nedanîne xwarê û av nedavêtinê de. Sînd bi gorê şehîdan, sînd bi xaka Kurdistan, sînd bi alayê rengîn, sînd bi pîroziyên te ey niştiman, sînd bi bîr û baweran, pêşmerge bîn, hindî hebîn xwe gorîkerên rêbaza hewe bîn. Serê xwe bilind bike şehîd, kesûkarê şehîdî. Em hemî milletî Kurdî serê xwe bilind bikin bo çawa dinyayê de evro li berhemê xwîna we ya pîroz welatê me bi emn û emanê de dijît. Dara azadiyê bê qelen nabe û qelena wê xwîna van pakrewanên ku bi xwîna wan dara azadiyê şîn dibe. Lewra mêrxasiya van pakrewanan qet nayê jibîrkirin ji aliyên dost û hevalên van mêrxasa. Ev ahengî cewaziya xwe hebû digel şehîdên dî, ji ber ku şehîdên ku li vê bîreweriyê hatine amadekirin kesûkarên wan şehîda ji her çar parçên Kurdistanê bûn. Bakur bûn, başûr bûn, rojhelat bûn, rojava bûn. Ramaneka mezin bû. Mesela tu bo wê xelkî bideye diyarkirin, bo dijmina bideye diyarkirin ku her cihekê li her parçeyeka Kurdistanê metirsî li ser Kurdistanê hebît her çar parça amade ne giyan fîdayê bo Kurdistanê biden û bo Kurda biden. Îro neyadkirine, îro bi rastî bûna wan em dêre da. Qet em wana ji bîr nakin û em soz didin ku em li ser rêbaza wana herdem berdewam bin. Yanî ruh, xwîn tişteke ku ji bo axê nebe, ji bo welat nebe, ji bo parastina kerameta mirovatiyê nebe, ji bo çi be? Yanî ez weke ku pêşmergek, weke ku Kurdek soz didim bi vê roja hade, roja bîranîna şehîda û şehîd çi care nehatine jibîrkirin heta em bêne bîra xwe. Çi care nayêne jibîrkirin ku em bêne bîra xwe, bes soz didim di vê rojê de weke ku pêşmergek wefadar bim bo axa xwe û miletê xwe û welatê xwe heta ku ez bigihime rêza şehîda. Tevlî şîrînbûna zarokan li ber dilê dayik û bavan, lê derbarê xaka welat ev dayik û bav dibînin erka li ser milê van zarokan ku berevaniyê bikin di ber xakê de. Û ez wek dayikekî pêşmerge me, dayik çiqa şîrîn im ber dilê dayika xwe, bes wextê xak telba xortê xwe bike, dayik nikare bexîl be ser xaka welatê xwe. Di çirrojiya van herdu şehîdên talî de yê li Şingalê Şêrzad Mihemed Masûm û Ehmed Bozan Qiço, malbatên 31 şehîdî hatin xelatkirin ji aliyên Leşkerê Roj û Parta Demokratîk Kurdistanî Sûriye li Hola Kayar ya li Kampa Domîz. Ji Kampa Domîz, Cemîl Osê, ARK.